Bişkovîna Kokin Cûmî û Nijadî. Kirina nijadperestî û dûrketina olî û netewî ew ji bo cîgerkirina rizandina cîvakiya û bidawîkirina destkeftiyên şaristaniya a bi destê zanyar diyar bû. Ta cîvak xwe bi ser hevdû nede, ji ber ku wek mînak şerê li Sûrî van pevçûnên cîvakî cîgir kirin ku ji parçebûna cîvakî derhatibûn. Bi encamê zorenga rêgehî û dîrokî li meydanê de hatibû gurkirin. Birêya çekdarîbûnê, a bixwara ceng û nakokiyên berfereh û girêdayî bi aloziyên cîvakî anîbûn. Ji derveyê Sîrûnê li Sûrî li dewletên tîjandina Cûmî û li tevahiya Rojhilata Navîn de û mînaka nêzik jê re başûr û nîvê Iraqê û zorenga cûmên Libnanî ên bi serweriyên cîgehî û xaçparêzî an îslamî ên navika heyva Şîî nimûne dikirin. Van tişt hemî nîşan didin ku têvedaya zorengê birêya olva tê geşkirin û şîrova vê yekê ji encamê nediyarbûn û çewsandina ramana rexnegirî ye di nav bijardeyên ciwan de û parastina desthilatên serkûtker ji reweştên tîjandinê re. Ji ber cîvak yekgirtî nemînin û tenê agirdeyê cengên aborî bin ji bo erd hatin û saziyan talan bikin. Di dema ku medya gelek paşverû be û li ser zorkarî û girtinê xelkê bajû, bi awayên xwe yên diyarkirî yê mazûşiya ramanî pîroz kir, birêya reftarên partiya totalîter, cîgirê reftarên olî û xwedayî û coreyên mîtengeriya hişmendî kiribûn û kedin zanyarên ên bêlawazî û cîjbûn derbas bûne girêdabûn. Zanyarên ku ewlehiya cîvakên xwe parastibûn û wan ji hola cengên nerewayî derxistibûn û ketibûn dirobirbûna binçavkirin, birçîkirin û pêlin nezanîkirin û reşkûjiyê. Kêmasiyên vê cîvaka amadekar bi çêja xwe ya mêtandî ji reweştên pîrozbahiyê rût bûn. Ji bo bibe nimûneyekê ji her tundrewiyê ji bilî ku bi hişmendiyê pêşkeve û hevvirista zordariya rojhilatî tiştê ku çandibû çînî kiribû bi dehên salan ve ji koletî û cîgirkirina tenahiyê di cîvakên ku ji bilî çepikdan û bijîkirinê tiştekî din nizanibûn. Di gumaniya xwe de ku şoreş ji eywanên perestgehan û bankdariyên kesên jê derketine tên. Pir caran armancên van şoreşên cûmî dikevin di pêgorandina desthilatê bê guhertina wê bi awayekî sereke. Bi nediyarkirina dengê gelerî û mayîna bijardeyên wê bin toparan û revê. Çênabe em behsa çi destpêkin avakirina sîstemên demokrasiyê bi sînorên wê yên kêm va bikin an behsa çi projeyên ku palên xwe li ser felsefeka rastîn bikin wê ew bimînin di çarçova hewldanê ji bo vegerandina nasnameya rastteqîne ji cîvaka Rojhilat Navînî re û bi dûrxistina zanyar, xwedanê taybetiyên afrêner û heta wan nexin di pêvajoya guhertina demokratî de wê çi proje di zemîna xwe ya tewrî de bimîne eger cîvakê tevlî nebe nav û bi taybet bijardeyên wê ya rûnakbîr ên xwe ji çi axaftineke partîtî pasfinde girav nekirin.